بەهەلکەفتا ڕۆژە جیهانیە ساغلەمیە دەرونی سنووری پارێزگەها دهۆک ئەڤ ڕۆژە دێبچەندین چالاکیایەتە ساغکردن کو پشتەوانی حکوومەتە ئیتالیا سەنتەری ساغلەمیە دەرونی دهۆک دێ خزمەتێن خۆبەنەخۆشێن دەرونی یەن زارۆک و سونێلا بەرفرەهتە لەکەت و هەڵوەسا چەندین ئامبیرێن پێدڤیەن ساغلەمێژی پێشکەشی نەخۆشخانە هیڤیا زارۆکە هاتن کردن. Ez berpirsiyên me ku van projê hene teqdîm kirin bo Kurdistanê taybet jî bo parêzgeha Duhokê ku me gelek tiştê çêkirîn wekî hin bînin ku ev xesteyê hatiye berfireh kirin û gelek projeyê tê de hatîne çêkirin û gelek amîrê jê hatîne û bo çend salê bêd jî me her plana heyî ku em gelekê pêz harîkariya parêzgeha Duhokê bikeyn û taybet jî warê saxlemiyê. Evrop helkefta roja cîhanî saxlemiya derûnî li kutkevî te dehê çiryayeke projek hata vekirin senterê saxlemiya derûnî zarok û sinêla harîkariya rêxerava Aspo ya Îtalyê bi harîkariya wan em dîşên me nexweşê tenît ku pêdivî gelek celsa û rêniştina digel û her wekû ya diyar ku nexweşê derûnî rêniştinê digel wan ne yopsana heye çine bîtin demjimêrekê vedkişîtin digel hemiya. Vêce em dîşên vê harîkariya xelkê xwe kin ku hin de demjimêrê zêde em dê karê kin dopşên wê bikin. Bi tewerekê dîyê vê harîkariyê ew e hişyarkirina xelkê ser saxlemiya derûnî. Taybet şermeka nav xelkê me de heye ku bihên serdana senterê me bikin. هەروەسا ڕێبەرەیە گشتیە ساغلەمیە دهۆک jî ew yeke de xuyakirin ku vê helkeftê dê çendîn çalakî li Zax û Sêmil jî hene saxkirin û derbarê aware û rizgarbûyên destê Daeş jî got. Ev ji destpêka aware hatine vêrê hemî taybetmendî û zêdetir wişiyanet me bû awaran ew. Evrûkê jî aware û penaber hemî gelek ew rêxrawê tevkar û saxlemî jî digel da çendîn bi zavê cûr ew cûr hevkarî gel bor hatê nekirin. Ez vê barê me xelk xwe jî ew ê awaregelek wan dê mifadarî serekî bîtî di van xizmetê kul nav parêzgeha Duhokê de hene. Hiç carekê civazî nehatiye kirin û ez vê barê me ji ew xelkê pêwîst e berdewam piştevanî bûye tê kirin û çareserî wan bê tê kirin. Her vê helkefteyê biryara senterê wê yê çareseriya derûniyê taybet bi jiniyan bête vekirin ji bo pitir hişyarkirina jinan li ser nexweşiyên derûnî û çareserkirina wan. Şêrwan Xidr, Kursad News, Duhok.